هر بازارێکی لە مۆسڵا کەون تۆ قەست بکەیێ وەسات هێتە گوتن و بەریا هاتنا چەکدارên داعش karê wan gelek baştir bû ji niha ji ber ku gelek xelek aware û derbeder bûyne û ji mareka zor heta niha nevegeriyayne ser malên xwe. Bazarê asîngeran li Mosila kevin ku karê wan durustkirina mer û şalok û zincîra ye û pêdawîstiyên çandinê. Herdem gelek daxazî li serkel û pelên wan hebûyne û bikirên wan gelek zor bûn. Belê niha û piştî ewan bazarê xwe vekirî, karê wan gelekê kêm e. Gelek caran xerciyên xwe û kiriyên dikanên xwe dernayînin. خەڵک gelek penaber bûne û karê me hemî durustkirina kelûpelên çandiniyê û amîrên avakirinê ne. Belê niha çandinî ber bi nemanê ve diçe û karê avakirinê jî gelekî kêm e. Karê me gelekê lawaz e ne wekû beriya û nûka hatnûçûn nîne. Karê me li ser gundaye û niha xelkê gundan zorbeyan awarene û derbeder bûyne û bax û werzên xwe bi cih hêlane û karê cûtiyariyê kêm tê te kirin û karê me li ser durustkirina amêrên çandinê ye. Asîngerên evî bazarî wesa diyar dikin ku hikûmet çi pîtedan bi ewan nekiriye, li ser hisaba xwe dukanên xwe nîjen kirîne û av û gareb bi xwe kêşayne û heta nûke qerebûya wêrankirina bazarê wan nehatiye kirin. Harîkariya me bêhte kirin ji bo me xizmetguzariya dabîn dikin. Nûke me toro avê û karabayê li ser hesaba xwe kêşaye. û harîkarî ji layê hikûmeta navendî ve nîne. û xelkî şiyan nînin û niha li bin sifrê dane. Xelek gelek westiyaye. Yekem tişt divê û bêne qerebûnkirin, piraniya xwediyên van dikanan ji aliyê rastê Mûsilê ne. Loma yekem tişt bêkirin ew qerebûya wan e û alîkariya wan bêkirin ji aliyê dabînkirina xizmetguzariyan ve. Niha ji vê cadê derkeve ew hemî wêranî ye û gelek xizmetguzariyê din divê bêne dabînkirin. Zêdetirî pêncî dukanên asîngeran li Mosila kevin ku dikevine serê cada pira etîq hene. Beriya zêdetirî 500 salan hatîne avakirin û bazarekê bi nav û deng bû li ser astê deverê. Belê niha bi bazarên çolkirî dihête niyasîn. Kawa Umer Dengê Emerîka, Mosul.